Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja di vê bernameyê de jî min dîsa balê bikişin ser folklora Kurdan ji ber ku mijareke hem girîng e hem ji rastî jî mijareke dûdirêj kûr e. Loma yanî car caran em pêdiviyê bêdibînin ku dîsa balê bikişînin ser vê mijarê ji ber ku yanî hem nasnameya me ye hem hevzaya civakî ye hem bîr û baweriya me ye û dewlemendiyekê me ya herî yek jê ya herî girîng e. Ez ê balê bikişînim hinek serenava yek jê gotinên li ser ajalan, serhildana Xanê Kelmişî, rovî bet û ker, dîsa çîrokek e, sêva mixekirêj, her wiha herî dawî ez ê ji we re helbestek Celadet Elî Bedirxan bixwînim. Serhildana Xanê Kelmişî rûpeleke dîrokê ye, yanî yek ji rûpeleke girîng ya dîrokê ye. Kurdên di serdema Osmaniyan de li Bakurê Kurdistanê ku di salên 1590 de li dora Meletî, Semsûr, Dêrsîm dijiyan li vir zext û zordestiyên împaratoriyê mezin ên herêmê li wan de hat kirin. Li gor peymana Stenbolê ya di navbera van her du hêzan de di sala 1590 de jî pêk hatî ew dîsa koçberiyeke darê zorê rûbirûman e. Dîsa li gorî vê peymanê Kurdên bûne serêşa her du hêzan gerek bihatane ajotin li Weramînê yanî Tehrana îro û taxa Azerbaycan. Gelek gotinên me yên pêşiyan hene. Rastî jî ew gelek tiştî ji me re zêde dike, dîsa gotinek pêşiyên me dibêje heger hûn nebin yek ew ê bixwin yek bi yek, ew bûyera ku hûn bixwînin jî dişibe vê gotina pêşiyan. Dibêje ew bûyereke qehremaniya hatiye ji bîrkirine Kurdên ji welatê xwe qetiyane gelek caran serhildan kirine lê ji hev cuda dûr qetiyayî û bêyekîtî bûne. Ji bo wê jî ji alî dijmin ve yek û yek hatine pelçiqandin û serhildana Xanê Kelmişî jî yek ji vanan ye. Dîyê her tim em ji xwe vî tiştî dibêjin yan em dibêjin yan ew riheyekîtiyê dermanê her tiştî ye. Bersiva herî xurt ya li dijî êrişayê dagirkera ye ku bi salayê axa me dagir kirine. Kurdên di serdema Osmaniyan de li Bakurê Kurdistanê di salên 1590 de li dora Meletî, Semsûr û Dêrsimê dijiyan me wekî bîska berî jî got bi zextên împaratoriyên mezin ên herêmê rûbirû diman. Gor peymana Stenbolê ya di navbera wan her du hêzan de di sala 1590 de pêk hatî ew dîsa bi koçberiyê rûbirû diman. Gorî wê peymanê Kurdên bûne serêşa her du hêzan gerek bihatine ajotin li Weramînê yanî Tehrana îro û taxa Azerbaycanê. Lê ji xwe armanca şahê fêlbaz cuda bû. Di destpêkê de digot ez ê we li Weramînê bicih bikim, lê piştî du salan zor da wan Kurdan ku herin Xorasanê. Xorasan wê demê dibin êrişên Türkmen, Qazaq û Afganan de bû û şah dixwest van Kurdan wek mertalên tûbên Îranê bikarbîne û ev yek ji xwe kir jî.
Kurdan gelek berdêlên mezindan û ew ax ji Türkmen û hêzên din paqij kirin û bicih bûn, lê hinek ji wan yekser bicih nebûn, koçber, jiyan û bihêviya vegera welêt bêerd li navberê man. Ji êla milan malbata Kelmişî bêerd bêçare dimîne û dixwaze niştecih bibe. Sala 1846 de ew di dawiya hewildanên xwe de 5 kilometre li rojhilatê bajarê Sebzewarê û di navbera vî bajarî û Nîşaburê de ji tirkên Sultanabad ê gundê Suzendeh dikirin û bicih dibin. Gundekî di navbera Çiya û Zozanan de ye. Li derdora Sultanabad û bakurê Sebzewarê ji xwe re gundên din jî ava dikin û lê rûdinin. Ew heta sala 1946 di nava aştî û aramiyê de jiyan, lê dema şerê cîhanê yê duyemîn derket, vî şerî bandoreke neyînî li hemû cîhanê kir û di nava xelkê herêmê de jî feqîrî, hejarî û belangazî zêde bû. Gelên cîhanê li gelek cîhan nanê tisî jî nedidît, li gorî van zor û zehmetiyan jî pergala zilimkar û axayên herêmê wê yekê nizanin û hîn zêde dixwazin barên li ser milên wan zêdetir bikin. Cendirme her roj êrişên gundan dikin, dest avêjin keç û jinê xelk, mal û heyiya wan didizin û dixwazin pariyên di devê xelkê de jî derxin. Lê wana hesabê Kurdê ku zulm û bindestî qebûl nakin nekiribûn. Ser bûyereke dest avêtina jinan de malbata Kelmişî û du leşkerên dewletê dikujin. û bi ser vê yekê li dij dewletê serî hildidin û hildikişin çiyan. Di nava xelkên Xorasanê de ew wek serhildana Xanê Kelmişî tê binavkirin. Nivîskar Mehmûd Dewlet Abadê û bûyer kirî naveroka romana xwe ya bi navê Kilîder lê cîhanê bi vî navî jî deng da û ew kiriye malê hemû mirovahî ye. Serhildan di sala 1945 de bi pêşengiya malbata Kelmiş Elîcan Gul Muhemmedbek, Muhammed Xan Muhammed û apê wan Muhammed Xan 10-15 kesên din ên ji êlên cur bi cur ku tevlî wan bûbûn dest pê dike. Serhildan li dora Çiyayê Kilîder û Zozana topbera Dîrê û Ewlad bi pêş dikeve û heta bihara sala 1948 jî dewam dikir. Lê wê biharê bi destê xaîn û dostekî wan şah bi hêzeke mezin wana di cihekî xirab de digire û dorpêş dike. Gul Muhammed ji hevalên xwe re dibêje hûn herin û bi zorê wana ji xwe re dûr dixin. Ew birayên wî apê wî Muhammed bi jin û zarokên xwe ve di nava çemberê de bi dijmin re heta dawiyê şer dikin. Êvarê birayê wan ê biçûk Xan Muhammed di tariya şevê de direve û diçe Iraqê. Gul Muhammed û birayê wî heta guleyên xwe yên dawî şer dikin û şehîd dikevin. Birayên wan ê ku reviyaya Iraqê piştî 6-7 mehan vedigere. Hevalên xwe yê berê kom dike û pêşî xaînê ku bi dewletê re hevkarî kiribû dikujin. Piştre bi dewletê re heta sala 1955 şer dike û di wan şeran de gelek eskerên Îranê dikujin. Di sala 1955 de bavê Xan diçe Cemşa û fermana wî ya azadiyê hildigire. Diya Gul Muhammed Gulîstana Dilşewitî diçe Çiya û Zozanan û li kurê xwe digere û wiha distirê. Kilîdarê, Elêlo, Xancano, Bidar Gûzê. Gulan têda Elêlo, Xancano, wîzê. Xatirê te Elêlo, Xancano pir ezîzê.
لو خاني كالمشي عليلو خانجانو فكرة ما بكشي فكر نكشينه عليلو خانجانو تين سر مقوشين عسكر حتى سوى بيشين نيفرو عليلو خانجانو تسر مقوشين از دايكاته عليلو خانجانو گلستانم لناوچيان عليلو خانجانو سرگزدانم دنابينم عليلو خانجانو دلبجانم لو خاني كالمشي عليلو خانجانو فكرام بكشي فكر نكشيني عليلو خانجانو تيسر مخوش قوشين حتى سوى بيشين عليلو خانجانو تيسر مقوشين هسبي رشي عليلو خانجانو حيرة حيرة لدست دشمن عليلو خانجانو او هيسيرة دردي بي عليلو خانجانو ناوي جبيرة لو خاني كالمشي عليلو خانجانو فكرامة بكشي فكر نكشيني عليلو خانجانو تيسر مقوشين حتى سوى بيشين عليلو خانجانو تيسر مقوشين اف ستران لسر زمان خلق بلاو دبه و دهر جواكيه ده تي گوتن خلش جوان قهرمان خوره هنك سيبندي لهب آنينه و بفي آوائي ستران زيده بون و كد الناوا دلي خلقي استيركم بالتونينه من دعاب و خالتونينه من برا و مالتونينه امنيه هات هزار بلوج هاتن قطار پر نامردن مردم آزار بی خودی ما هسب رشه خوین دگری جانیا بشه لیناو بینان نما رفشه خانگ و دایکیت بمرن نکارن خوینه ته هلگرن برا گلیه خو ببرن راوه هسب رش دو زینکه چولو چیان برا پینکه و ناو مالی دشمن شینکه جدرد تخمگینم میتی وینن تابوینم قصاصی وی از بستینم سیاران جیکوبینم توفانگی تا از هلینم جوان خوینه تا بستینم کونان تیخینم از آردکم جوی یوردا از باردکم از وی دردی هیچ لال ناکم هسبیده چرب خودی بو گلی له تکت کاری بو میتاته ای سرداری بو هسبیده شه دکشینه چاول ریان دگرینه نشان جته او ناوینه هسبی رشه حیره و دست دشمن او هیسیره و درداناوی جبیره بلی گهدارن هجا من جرو پلی دیروکی ویرک وره پاروکر افجی جالی شورش رشی و ده کوارا فولکلور آمده هاتی پاروکرن نهاجی خوازم هنه که بالی بکشن سر گوتن سر آجالان برهفکار ویاجی باهوز بارانه دبیجه مبیجه حیوانه بیزار و زمانه بانگا میشان دبیجن وقتی انسان جمیشان عاجز دبن و وان دقاوتینن و جوان یک دی کشتن او جدنگ لهوار و هوگرین خودکن و هوارا خودگهینن وان و دبیجن ورنه بهشت نیم میران میرکی مکشت نیم میران میرکی مکشت دروا کرمیشه روژکی لدروه توفان رابویه باوکی گران دزوره و چه دکوه بروی بخورا دبه چامیرک میزه دکه وایه کرمیشه که دوی فرتونه دا بداره که گرتیه میرک راد بیجه دپرسه و دبیجه افتا خیره ده دوی فرتونه دا و سابوی داره گرتیه کرمیش لیوت کرین و دبیجه ما تو نابینی من بداره گرتیه که دار نکوه وسیعتا باوی گران
گوران پر آنیه سری کسی خودی بز. گر وقتی لبز دخن دلی خالی راحت دکن. هگر نخون جی پرانیا بز لعرده را دخن. این بری گوتنه باوی گوران وقتی وسیعت لوان کریه جوان را گوتیه. وقتی و آوی سر بز حتی چلی وسیعت آمنه جد چلی جورتر جی میرانی آویه. هوارا مریشکی مریشک بری کو هیکی بکه دکه قراقر دبیجه وایه هیکا منتی ربنی گلک جاران هیک زور دده قونه و جان دده شبوی جی دکه قراقر پشتی کو هیکا خوا دکه دیسا دکه قراقر دبیجن اف قراقر هوارا ویه وقتی چعب هیکا خوا دخه دبیجه هیلو هواری من هیکا کانیه بی دستو پیه موتکا مریشکی مریشکا بی موتک کوره اگر موتکا مریشکی لجیه وی بی هلانین گلو در لدلی وی دکون نزانه هیکا خو لکوبکه دبیجن مریشکی لسر موتکا خوا گوتیه اگر هن موتکا من هلینن وکا کو هن چاوین من درینن درده دیله گوره دبیجن دلی دیله گوران تجیه روژکی تیجکی گوران جدیا خود پرسه و دبیجه دایی چما هوالین تا پرتیجگان دردخن و تنه دو حبان دردخن دیله گور وکا کو یک بیل برینا دلیوه بگه کسرکی دکشینه وشتیجکا خوره دبیجه آخ آخ دبخلتی ناوا دلی دیا خو بزانیا چه دیده دلیوه او قاست جیه کو انجا دو تیجک دیده هلده نفراکوی حیوان فرنده لگوری حکم هوایی هیکی خودکن هگر حساب خوشاش بکن کداوان بر هوا دبه دبیجن کوی هفته نیسانی جخورا کریه نشانو گوتیه هگر حتی هفته نیسانی من هفت هیک نکر بلا هفت عجبین گرام بین سری من کارسا چه زمان کارس به چه زمان اندزانه بزاری گلک تشتان دکه وقتی تی لپره گندان و دنشه و دست بخبردانی دکه خلط بیجم کارسی ایشاله تا خبر خیره آنیه دبیجن کارس جبو کو گهداریا کوچران بکه ده چل سر گونیه و دنشه سترین گونیه جانه را دچن درن و ده خورا ناره بوی آوایی گهدای کوچران و هین زمان وان و گلک زمان تبیان بویم هوارا سپیان وقتی که سپی دبن بلا سریه کی میرک دکن ناکه جوان خلاص نابه یکی باقل راد و جیره دبیشه هره سری خور رون بکه آگره کی داده سری خور خوار بکه و پوره خور بگویشه ده سپی بشمتن و بکهون ناواوی آگری میرک راد به ولو دکه سپی میزه دکن کو میرک نیت لوان خراب کریه و ایش زوره مثلا وان بتایی کی سری میرک دکره و دنگ لسپین دندکه و دبیشه لاو بخوا بگرن کی شمتی او شمتی حیسرین پپوکی دبیجن پپوکا ربن پشتی کبرای خوا کشتیه حیسرین جاوه وی قد نسکنینه هر تم هاتنه بخوارده پپوکی جبر کو فرا خواندا کریه و تم ردو برای خویم وقتی دچه سرداره که دخوینه و دگری حیسرین ویل چه بکون او تش فر بد بجود گلک جاران او حیسر لشاغین داران دکون لو ما شاء بهفت سلقن بلی گهدارین هیجا او جی چند گوتنین درباره آجالان دبو تفرد جی مثلا آخفتنا آجالان هیده دی جهانه ده یعنی
yek ji gelên herî kevnar ku em bêjin em bêjin çîroka wan de ajal diaxive Kurdim li gor bêjin dewlemendiya Herêma Kurdistanê belkî yanî yekem bijî yanî çimkî li gor yanî ew çand huner edebiyat ji aliyekî ji gor dewlemendiya li ser axa milletan pêş dikeve ji ber wî havî ihtimala yanî destpêk Kurd bijî zêde yanî li gor çavkaniya dewlemendiya axa Mezopotamyayê. Belê guhdarên hêja rovî bed û ker ev jî çîrokek e çavkanî ji Hemîdsevî me ez ê niha ji we re bixwînim temenê Hemîdsevîm şêst e gundê bilêdir bi şêrî êle hebû û tunebû hebû ker û rovî û bed her sêya di nav hev û din de şikar te danîn her rov kerê diçû dixwar rojekê rovî û kerê li hev civiyan got ka em herine hafê şikartê me şîn hatiye an nehatiye çûnku va erda rû te rovî got kerê te xwariye kerê got betê te xwariye gotin heyra em ê herin devê çem son bixwin çûn devê çem wî got tu pêşî son bixwe êdin got tu pêşî son bixwe rovî got heyra ez ê pêşî son bixwim rovî got rov û rov rovik û rovey tê rov û rov qaqil û entey tê rov û rov xanim û ellah rov û rov şakê madella betê got bet û bet betuk û bateyna bet û bet qaqil û enteyta bet û bet xenîm û ellah bet û bet şakê madella bet jî çem derbas bû hate dora kerê kerê got zir û zir zirrik û zirrey tê zir û zir qaqil û entey tê zir û zir xenîm û ellah zir û zir şakê madella û ker gihişte nîvê çem û pêve çû betê û rovî gotin kerê te xwar te nexwar kerê got min xwariye heyra min xwariye çîroka min çû navdara rehmel dê û bavê guhdara belê guhdarên hêja ev jî çîroka rovî bed û ker belê guhdarên hêja yek mijarek din ê ji sêva mixek rêje dixwazim hinekî balê bişim ser vê çandê ku çandeke gelekî girîng e ev jî berhevkar beroj Mukriyanî ye sêva mixek rêj bi mêxek û sêvê tê çêkirin ango qurnefîlên mêxek heşkên dirêj yek bi yek di sêva sor de tên çikandin û heya ku ew sêv bi qurnefîlan were veşartin piştî ku bi qurnefîlan hate nixwimandin ji bo ew sêva bi mêxek ava xwe ziwa bike divê çend rojan bisekine lê her cara ku ew mêxek sis bûn divê wan hinekî din jî di nav sêvê re werin çikandin her wiha ew ê bi vî awayî mêxek xwe bêtir li sêvê bişidînin û desta xilimtir çêbive çêkirina her sêveke mêxekrêj dikare wexteke zêde bigire tê gotin ku sêva mêxekrêj dikare heta 3 salî jî bimîne maşallah dema me di rêveberiya Komelê wê ji karên Kurd de cî dikir tu ê demê wekî Komelê jî tişkî vî rengî kir her wiha wexta Komelbestê Amedê jî em ji bo şêwra pirtûkên helbestê gund bi gund bajar digeriyan wê demê ji me sêva mêxekrêj çêkiribû yanî di wir de rastî ji wexta tu çê dikî divê sebrek berê ji te re lazim bibe yanî ew sebrek lazim e her wiha bi rastî ji bîneke gelekî xweşê tê yanî tiştekî muazzam e bi rastî jî dibêje temenê hinek diyariyan ji temenê evîndariyan dirêjtir e dema mirov vê dibîne wek tiştekî efsûn li ber çavan şewq vedide cara ewil nivîskar dibêje min ew di fîlmekî Helîl Uysal dal de dîtibû di sala 2004 de bû navê fîlmê jî dema jin hez bike bû di fîlm de
Gerîlayeke jin ku nû beşdarî gerîla bû wêne xêz dikirin, her wiha li dijî rakirina çekan bû û tenê dixwest doza xwe bi hunerê pêş de bibe, her serê geliyekê tiştekî xemrî û gulover ji dûrikê xwe yê ku qelem û boyaxên wê yên xêzkirinê jî tê de bûn derdixe û bêh dike, ew ê pişre çîroka wê jî ji gerîlayeke bi navê Engîzek re bigota, lêbelê çi ye, çawa ye û çawa tê çêkirin, evan agahî û hûrgilî hemû veşartî dimînin. Sêva Mixekirêj diyariyek ji kevneşopiyên evîndariyên Kurdistanê ye. Di heman devê de jî sêva Mixekirêj wek sembola bibêrxistina jenosîdê ye. Wek qasida aştiyê jî tê bikaranîn û her wiha ji bo malbatên ku di qirkirinan de kes ji wan hatine kuştin sêvên sor têne belavkirin. Her sêveke mêxekirêj û miriyek bi qasî hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane sêv li nav malan têne belavkirin û ew sêv bi mêxek tên xemilandin, piştî xemilandina wan li malbatên ku qurban dane tên belavkirin, bi vî awayî sêva mêxekirêj dibe bibêrxistina jenosîd û kuştina. Me gotibû sêva Mixekirêj diyariyek ji kevneşopiyên evîndariyên Kurdistanê ye, tenê bi dîtinê nayê nasîn divê yek dest bide bêhm bike û hinekî jî xwe bi destê wê efsûniyê berde. Ew efsûnî mirov bi pey meraqekê jî dixe, lê piştî mirov hinekî li ser lêkolîn dike dibîne ku ev sêva Mixekirêj e û wek diyariyekê ye ku di nav kevneşopiyên Kurdan de cih digire. Ew bûye sembola çend tiştînê cihê jî. Yani di çanda netewa Kurd de wateyên xwe yên rengîn û cuda jî hene. Li hin deveran li ser wê son tê xwarin û gotinên guranbiha li ser tên kirin. Di gelek çîrokên evîndariyên kevin de roleke xweya ya girîng jî heye. Dibêje ev çand ji serdema zerdüştiyê ve gihaştê roja îro, ev çanda kevnar li Kurdistana Rojhilat berbelav e, li Rojhilatê Kurdistanê jî herî pir li herêma miguriyan ev çand berbiçav e, her wiha dibe ku çandek hevpar a Kurd û Farisan be jî, li gor hin lêkolînan ev diyariya xweşika nîşane û sembola evîndariyê ji serdema zerdüştiyê ve gihaştê heya roja me ya îro. Belê guhdarên hêjan mixwest ez derbarê sêva Mixekirêj jî hinek agahî bi we re parve bikim. Wekî çavkanî ji folklora Kurdan sal 22 hejmar 6 Nîsan Gulan Hezîran 2016 zargotin zêrgotine zêrgotin zorgotine. Belê guhdarên hêja me gotibe me helbestek Celadet Elî Bedirxan ji we re parve bike, herî dawî jî ez helbestek Celadet Elî Bedirxan bi we re parve bikim ku bi rastî jî ji bo em bêjin wê je ziman dewlemendiya ziman gelek kedek xwedî gelek keda giranbihayî. Strana mirinê. Piyana jiyana min hêşte jî û dakir tîşkiya. Emr û hestiyên min bêkeserên giran heliya. Hêstir û girîn ah û zarîn. Ji derdê mirinê re ne tu dermanin. Siha mirinê bi ser serê min de tê. Saeta min a dawîn lê dide. Mirinê li nêzîkî min kiriye. Xuya ye ez ê bibim mêvanê ah û qebrê. Ma ez çi bikim? Tiştek li destê min nemaye. An girîn, an stran û dilxweşî. Ez ê bistirêm kohêj dest û tiliyên min ji darê tembûra min sar nebûye. Ez ê bistirêm mirin min dixapîne û dilorîne. Ez bûm cîranê mirinê. Dengê wê ê zîz û giran tê û dikeve guhê min gava saz dişkê teqîn jê tê. Mîna teqîna tivingekê
çira berîmirin û vemrandinê bi şewq û lehba xurt dibiriqe, roj berî roavayî, hîn mezintir û pehintir dibe, bi tenê em însanê qez û reben li ber mirinê, hîn feqîr û belengaztir dibin, rojên xwe ên borî tînin bîra xwe û wan dihejmêrin. Ah û ofa dikin û didin girî, ma rojên borî çi ne? Ma kengê hêjayê girîn û hêztirin, rojeke, dîsa rojeke, saeteke, dîsa saeteke, yê kotê mîna şev û roja borî ye. Carna êş û xebat û kêf û şahî, carna ax û of û girîn, carna di nav gul û gihê, carna di nav ax û herî û dawî, şeva tarî bi ser me de tê. Yên ku ji nezanî û timakariya xwe dest avêjin salên berî û rojên borî, û wan roja di bîra xwe tînin, destê xwe vedikin û parsekiyê dikin, wê bibînin emrê çûyî venagere, rizqê çûyî nayê dewsê, wê seh bikin hêviya wan vala ye û mirada wan bêxeyr e. Ji bona min ku tu cara rihê xwe erdê neda, çûyîn bêgirîn û zehmet e, ez ê herim mîna pelekî sivik koba ji darê diweşîne. Ez ê herim bê ax û zarîn, bê şîn û girîn, girîn û hêztir ji bona çi? Ez ê herim mîna ba û babilîsokê, mîna av û ronahiyê, Xwedê dilê min li ser sindiya jînê danî û bi girane û zompên qehr û xweşiyê lêda. Qehr û qîmeta saxiya min çi ye? Dilê min ji dinyayê sar bûye, lê ez qedrê jîna xwe hêj digirim. Heta ku bikarim li ser rêka hêja bimirim, xwe bidim kuştin, şeva tarî bi ser min de tê, ez mêvanê gor û tirba me, lê ez ê bistirêm ku hêj dest û tiliyên min ji darê tembûra min sar nebûne. Ez ê bistirêm berî mirinê, ax û zarîn, şîn û girîn, ji bona çi? Ez ê bistirêm ku hêj dest û tiliyên min ji darê tembûra min sar nebûne. Ez ê bistirêm strana azahî û serbestiya welatê xwe û dengê stran û tembûra min li çiya û zinara, li deşt û zozana wê deng bide. Belê guhdarên hêja helbestek Celadet Alî Bedirxan ji min xwe sizbera parve bike. Bi rastî jî hevoka ku herî zêde divir yani kêfa min jêr tê, yani bandorek li ser min kir dibe ku hêj dibe ez ê bistirêm ku hêj dest û tiliyên min ji darê tembûra min sar nebûne. Elbet her hevokên Celadet Alî Bedirxan li gor xwe xwedî wateyeke girîng e, lê hinek hevok hene bêtir tesîrekê li me re dikin. Belê guhdarên hêja ez hatim dawiya bernameya xwe, di vê bernameya xwe de jî dîsan balkişan ser hinek dewlemendiyên folklora me, folklora gelê Kurd. Heta demek dinê bimînin bi xêr û xweşî.